Zarokek berî pirsa çima we zarokanê dinyayê çêdibe. Sorgul Şêxo. Di demeke ku li her derê cîhanê şer û krîzên ewlehî, aborî û siyasî rû didin û gur dibin, kuştin bûyemîna rijandina dilopê navê. Lê hêj jî zarok tên dinyayê. Lê zarokanîn ne tenê berdewamiya cûreyê mirovan e. Bi qasî ragihandineke hebûnî ye ku mirov bawer dikin ku ev cîhan hêşayê jinû ve avakirina bi rêya wê ye ya na. Di cîhaneke ku her mirov tên kuştin de çima zarokên nû çêdibin. Carnan zarokek berî pirsa çima we zarokanî dinyayê çêdibe. Nezanîna sedema ku çima ez an jî em zarokek çêbikin, sûce derheqê zaroka nû tê dinyayê de. Bi çavê zarokan li zarokan nayînîrin. Wekî amûrek an jî çareseriyekî ji bo krîzekê tê bikar anîn. Zarokanîn dibe çareseriyek efsûnî ji bo her krîzekê. Mînak ji bo nakokiya zewacê zarokek çêbikin. An jî ji bo tenêtiyek kujer dîsa zarokek çêdikin. û herî zêde jî ji bo ku jin û mêr ji zextên civakê xwe biparêzin û xilas bikin, dîsa diçin zarokek çêdikin. Ne dermanê birînan e. Wekî ku zarok ji bo dermankirina birînên ku wê çênekiriye, tamîrkirina têkiliyên ku wê nehilbijartine û hilgirtina barê biryarên ku nehatine nîqaşkirin ji qêrîna xwe ya yekem ve çêdibe. Zarok dibe meqdûrên biryarên nehatina nîqaşkirin, jiyanek bê ewle û bêparastin. Jiyanek ne li gorî zarokatiya wan, zarok zarokatiya xwe najîn, xeyal û xewnên wan başxistî dimînin. Ji bo anîna zarokekê têgehiştinek dualî pêwîst e, an jî zarokan çênekin û nekin qurbana sîstemên bavik salarî ku hebûna wan nas nake. Zarok fatûreya şeştiyên biryara dê û bavan didin. Ji bo ji bîrkirina mijarekê zarokek çêdikin. Ev çawa dibe? Ya zaro mirov diçe ew ku nehazirin çima zarok dînin dinyayê bi qasî ku dixwazin bibin dayîk û bav. Têkiliyeke şikestî serarast nake. Jin ji bo ku ji civakê re îspat bike ku ew jineke baş e, zarokekê çêdike. Mêr jî ji bo ku bêje ez mêrim, cardin zarokan çêdikin. Hevjin ji bo ku ji civakê re bidin nîşan ku zewaca wan zewaceke zindî ye, dîsa zarokan çêdikin. Pirs li vir ev e. İleh gerek zarokek çê bibe, heta ku civak çavên xwe ji hevjinan re bigire. Civak her berpirsiyarê ev rastiyek e. Zarok dermanê an jî neynika têkiliyan e, mirov êdî nizane civakê çawa razî bike. Ji xwe cîhana ku em di nav de dijîn, têra xwe bi nakok e. Gava ku em nizanibin çima zarok çêdikin jî ew bar girantir dike û çareser nake. Zarok têkiliyeke şikestî serarast nake. Şikestinê di nav malbatê de zêde dike. Zarokanîn tenêtiyeke çareser nake. Wê tenêtiyê duqattir bike. Krîzê çareser nake. Berpirsiyartiyên nû li ser dayîk û bav zêde dikin. Zarok bi debara xwe tê. Ya herî xerab ku civak xwe bi îqna dike ku zarok bi debara xwe tê. Dema ku mirov ji dayîk an jî bavekî pirs bike çima di vê rewşê de ku krîzên aborî û şer hene zarok çêdikin, bersiv wiha tê. Zarok bi debara xwe tê. Çawa zarok bi debara xwe tê? Malbatek xizan be, nikare xwe xwedî bike, zarokê wan ji mafê xwe yê perwerdeyî û tenduristiyê bêparin, çawa dikarin barekî din zêde bikin û zarokekî din bînin dinyayê? Mirov matmayî dimîne, ji ber mesele ne meseleya domandina nesil e. Ji lewre ev hevok, li welatê me wekî ku ayetek be, wekî ku qanûneke gerdûniya bêguman be tê gotin. Lê pirs ew e ku me debara jiyanê bi zarok re çê dibe? Lê pirs ew e ku me debara jiyanê bi zarok re çê dibe an civak tê û bavan neçar dike ku bêtir feda bikin. Debara ku bi zarok re tê gelo maddî, hestiyarî an jî xeyalî ye. Debara zarok bêre nayê, zarok dema tê dinyayê bêdiviyên wê zêde dibin û wiha jî barê dayîk û bav girantir dibin. Ev rastiyek ku dayîk û bav nexwazin pê bifikirin. Gava malbat xizan be, wê pêdiviyên zarok ji kur bîne. Ji hewayê ji asîman wê were, an jî parsekî li kolanan bike, an ji zarok wê bê cil û bê pelav û perwerde û bê xwarin bin. Çînek ji civakê wiha ye û yê herî zêde jî li gundan. Civak xwe jî berpirsiyar nabîne. Dabînkirin bi belgeya ji dayîkbûnê ji ezmanan nayê. Belê, ew ji keda dê û bavan, ji şevên bêxew ên dayîkan, ji fikarên bavan, ji aboriyeke bêrhem û civakeke ku şite dixwaze ku zarokên te hebin û dûvre jî eger tu wan rast mezin nekî, te berpirsiyar dibîne. Civakek wiha ye, şite dixwaze û te jî berpirsiyar dibîne. Para xwe nabîne, ger zarok bê tenduristî û bi dêrûniyeke nebaş mezin bibin. Xwe berpirsiyarê anîna zarokan dibînin, lê xwe berpirsiyarê pêkanîna xewn û xeyalên wan nabînin. Ji wan re nivînek lûks tê kirin. Ji bo lîstina bi zarok re parvekirina kenekî û hembêzekê dem têrê nake û şermekê ji xwe re dibînin, ji ber di civakek de dijîn dayîk dayîk e û bav jî bav e.
Zarok di malek tijî evîn de çêdibin, lê nikarin wî îfade bikin û bi hev re parve bikin. Guhtarkirinê li wan ferz dikin û rêj fikrînê re nahêlin. Di jiyanek sînordarkirî û dorpîçkirî de zarokan mezin dikin, pişt re dipirsin çima zarokên me wiha mezin dibin. Wan hîn dikin ku divê tu zarokek wiha be cê ji bijartinekê re nahêlin. Di civakê de mêranî bi hejmara zarokan tê pîvandin, ne bi kaliteya têkiliya wan bi wan re. Zarok ne projeyek e, hebûnek e. Zarokanîn divê biryarek be ku li ser bingeha amadebûna girtina berpirsyariya mirovekî nû. Divê ew ne bertekek li hember zexta civakî be, ne rêyek ji bo rêvîna ji tenêtiyê an jî hewldanek ji bo serrastkirina têkiliyek şikestî be. Zarok ne projeyek e ku xwe îspat bike, lê hebûnek serbixwe ye. Bi mafê ku di hawirdorek ku ji wan hez dike, ne ku wan îstismar dike de ji dayîk dibe. Hewceyê anîna ducarî nedin dinyayê. Dayîk û bav divê ku li ser bingehê malbatek demokratîk zarokên xwe mezin bikin, lê beriya wê divê ku dayîk û bav bi xwe re têgihişte bin. Eger hûn nizanin hûn kî ne û hûn çima zarok tînin dinyayê, sibê zarok mezin bibe wê heman pirsê ji xwe û we bike, ger bersivneyê zanîn tehlûke ye. Eger hûn nizanin çawa ji xwe hez bikin, kesekî ku hewceyê evîna ducarî ye nedin dinyayê. Dem hatiye ji nû ve pênase bikin. Li welatê me dem hatiye ku zarokanîn ji nû ve pênase bikin. Ne wekî kiryarek biyolojîk, lê wekî biryarek felsefî. Ne wekî erkek civakî, lê wekî berpirsyarek exlaqî. Zarokan di dema ku hûn hîn hişmendiya baviksalarî diparêzin de neynin dinyayê. Zarokên keç neynin dinyayê. Ger hûn nikaribin wan hez bikin, bi maf bikin û wan biparêzin û wekî şermekê li wan nenêrin. Malbatek demokratîk. Malbatek demokratîk divê serdemê de pêwistiyek e. Hevjiyanek azad divê ku bibe biryarek şêneveger û ya herî girîng hembêzkirina zarokan e. Wan tenê nehêlin û berbiastên perwerdehî û zanistî yên jor ve bibin. Ji bo wan bibin palpişt. Pişta wan neşkînin û bila bi serbilindî divê cîhanê de bimeşin û bijîn. Bila nefikirin dawî li jiyana xwe bînin. Bihêlin ji jiyanê hez bikin û serbixwe bin.